Pêşî xêr hatina her hevalekî dikin îro li vê dirê hazir bûyîn her hevalekî ji dûr û nêzîk hatî em xêr hatina a hevala dikin. Taybetî jî hevalên me jinê ciwanê tekoşer ê dike Silêmaniyê hatîn em xêr hatina wan dikin. Jî em berî her tiştî em hevala daweyê deqeke rêzgirtin dikin ser ruhê hemû şehîdan. Şehîd ronahiya rêya me yîne saxin carî name. Talîmatê serokatî guhdar bikin û piştre sê semînerên me heyne em ê dest pê bikin. Divê herî zêde ciwan ji bo azadiyê têbikoşin. Ez gelê me yê Êzdî ku li Mezopotamyayê bûye demkuşa şaristaniyê, bi geşkirina agirê berxwedaniya bi hişmendî û serîrakirina li hember zilmê silav dikim. Ez silav û hezkirinên xwe bi kesayetiya ew ciwanên welatê min ên berxwedêr û jinên ku serê xwe netewandine de dişînim. Ew ên ku di dilê wan de agirê azadiyê qet venebûye. Ew gelê me yê egîd ku li çiyayê Şengalê li ber xwe didin silav dikim. Heyata xwe de bînê. Lê ev însan nas nekin gelekê zehmet e. Niha jî em dihawilîn çend mujtemeyê me êzidî hemû jî fikirê serokatî nas bike. Vî fikirê de em ê gelek pêşiya gelek tiştê û zehmetiya Şingal de em ê bigirin. Ji ber mejiyê rastî mejiyê ê jina fikirê serokatî re kare tişta tehlîl bike. Kare wan zehmetiya derbas bike. Niha jî gelek siyaset û zehmet têye ser me. Çi ne ji vî fikirê de niha me nikarin berxwedaniya xwe mezin bikin. Em ê hêza xwe qewî bikin. Çi siyaseta ma jinê êzidî em bimeşînin çi ji aliyê eskerî ve be çi aliyê siyasî ve bê. Niha jî ez ser tewasil îctimaî çima sûreteke tenê me neşir kir. Wê wê sefhê wê bişewitîn wê girin. Ez ji ber nahêlin fikirê serokatî bêye belakirin. Ez ji ber nahêlin fikirê serokatî bêye belakirin ser Facebookê, ser Instavê, ser Twitterê wê gavê wan Facebooka û tişta dişewitînin. Ser tewasil îctimaî nahêlin. Heta şerîka a van jî a tewasil îctimaî nahêlin em neşir bikin. Ez ji ber fikirê wî tirsin. Ez ji ber alem hemû jî fikirê jinê tirsin. Însan jina a fikirê serokatî nas bike tişta ji xwe re qebûl nake. Ez ji ber wê jî nahêlin fikirê serokatî ser tewasil îctimaî bê belakirin. Ev gelek ji kilama ew kiriye lê nahêlin. Ez bi sebeba wê ewa nahêlin jin ev serokatî re bine heval. Ez ji ber hemû ke jî nahil pîşê digirin. Bikevine nêv milet de em ê bikin kî jin bê. Karibin fikirê ê serokatî nas bikin û hevaltiya serokatî bikin. Lê însanê fikirê serokatî nas bike wê ji xwe re qebûl nake mêr bê mesûlê jinê. Yanî vî tiştî ji xwe re qebûl nake jin jî îradeke wê heye hêzeke wê heye karê bimeşê. Karê şixulê xwe bimeşînê. Ne wê fikirê ê mêr wê ê şixulê xwe meşînê. Wê fikirê xwe wê tişta tehlîl ke wê bişixulê. Jin bi serokatî re bê heval ne mîtacî fikirê mêr in. Jin karê xwe bi rê ve bibe. Jin ne mîtacî fikirekî ne. Jin mîtacî fikirê xwe ne. Ez ji ber wekê jî çi jinê ciwan bin çi ên ê mezin jî be ji xwe ruhê ê jinê dîmî ciwan e. Çendê mezin jî be ruhê jinê ciwan e. Ti cara ruhê jinê pîr nabî. Yanê ê fikra serokatî nas bike bi tiştekî natirsê, xwe vê naşîrê. Jina ji fikra serokatî nas bike tiştekî natirsê. Yanî îradeke wê mezin çêbê. Gelek însan heynê itirsin û xwe vêşîrin, xwe ew dikin lê wan hîç fikra serokatî nas nekiriye. Lazim e ji bo rêxistinkirinê çi? Heman demê gotî zihniyet guhartin mesela civaka me de însanê temen mezin zihniyeta heyî di nav civakê de qabiliyetê mezin ê ava nava civaka me de ev ê temen mezin di nava civakê de ev tiştê heyî têrker dibînin. Ji bo xwe. Çi pêş bo xwe têrker dibînin mesela pêwîstî nabînin tekoşîn bikin berjewendiyê zêdetir takekesî pêş dikevin. Dikin em weke jinê ciwan taybet niho nav civaka me de sîstemek kapitalizm tê meşandin. Em weke jinê ciwan lazim e em vê sîstemê qebûl nekin. Em pêşiya hemû sîstema kapitalizm bigirin. Em mesela zihniyeta desthilatdar ser jinê qebûl nake ciwanên Êzdî. Em gelek tişta rojane dibînin di şexsê jinê de tên meşandin. Di malbatê hemû kesa de wisa weke xizmetkar tê dîtin. Yani weke mîrasê babê nayê dîtin. Dibêjin ev jin ya kesekî diye wê çi jiyanekê şiyekî dî re ava bike. Yani dibêjin ne mîrasê babê ye. Dibêjin zaten wê biçe şiyekî dî re bibe mal jiyanekê bi yekî dî re ava bike. Yani wisa li jinê meyze dikin. Yani niho taybet şerê taybet ser ciwana tê meşandin. Niho em bêjin di nav civaka Êzdî de sosyal medya bûye mişkileke mezin di nav ciwanên Êzdî de taybet. Bêjin di nav civaka Êzdî de şerê taybet li ser ciwana tê meşandin, taybet ser jinê ciwan tê meşandin. Ji ber zanin ciwan pêşeng in, ciwan pêşengê civakê ne. Lazim e em jî weke jinên ciwan em tekoşîna xwe hîn mestir bikin, em berxwedaniya xwe hîn mestir bikin. Em nehêlibin ne tenê jinê di nav rêxistinê de, jinê dîn hemû ên ne rêxistinkirî jî lazim e em nehêlibin van tişta bandor bibin. Em wan bînin ber çavê xwe û em hêvî dikin heval hemû li vê derê nêrîna xwe bînin ser ziman û serkeftin.